Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Erê mirî saxin, erê duakirina ji miriya tiştekî cahîz e û durist e. Erê eke me dua ji miriyekê kir, dê çi te bin babê şirkê an ne? Ev pisyar e û çend pisyarekên dî dê babetê bernameyê me yê vê carê bît. İnşallah dê nûke jî çîne rexê Seydayî bo wergirtina cewaba van pisyaran. Seyda li destpêkê xêrana te dikin û spasiya te dikin bo amadebûna te bo cewabdana van bersivan. Barakallahu fîkum. Barakallahu fîkum. Seyda di gomana di vê carê de di pisyara yekê de dibêjin di eqîda me de mirî sax in. Erê cewaba me dê bo vê gomanê çi bît? Barakallahu fîk. Taban ev yekî wo bîr û barê xelet e. Ev ê ku em bînî nav xelkî de ya belav bûye. Eqîda dirist de ya ehl sune û cemae mirî sax nîne. Her kesekî ji vê dinyayê bar kir û ruha wî hate kêşan, xelas ev kesê henê mir. Me divêtin her ji Qur'ana pîroz delîlê xwe behs kê, do bo xelkekî bîte cihê qenaetê û zan eva henê eqîda dirist. Rabbul Alemin Azze ve Cel Qur'ana pîroz kerem ke dibêjtin ve tewekkel alel hayy lezî la yemut. Tu çi bike? Tu xwe pêle pîviya wî Xwedayê ve, wî Allahî ve, ew ê zîndî, ew ê sax, ew ê ku çi cara nemirît. Diqetê bide vêrê ew ê ku çi cara nemirît. Yani bes Allah Azze ve Cel namirîtin. Yê dî hemî dê mirin û dê ji vê dinyayê bar kin. Lewa eger em bên û seh keyînê divêtin eqîde û bîr û boçûn û barê me ev bin mirov hemî dê mirin û kî dê mîtin? Allah Azze ve Cel dê mîtin. Yani ew ê ku nûket qebrî de çawa ye? Yê miriye. Û ebeden çi elaqet bi dinyaya me ve nîne. Lewa ew ê dibêjit eqîda me de wasa ye ku mirî disaxin em dibêjinê baş e ew rast bêjin yan Allah Azze ve Cel nexêr Allah rast bêjin axivna wî ya merdûd ew nahête wergirtin. Rast e barakallahu fîkum. Seyda pisyara duyê de dibêjît Vêca her pisyarê du ihtimala bê ku du vegirê dayne bêjît ka çi eqîda me de durist e yanî mirî disaxin dibêjin ku madem saxin durist e tu dua jê bikey. Eger vêca pisyara me bîte du beş erê durist e dua jê bikin an eger dua me jê kirin erê ew di cewaba me den. Barakallahu fîk. Nisbet ku oya durist e em dua jê bikin yan ne li bên û seh keyînê hindî ku dua kirine dua jî îbadet e. Kîf hedîsa pêxemberî. Dua huwa el-ibadet. Madem dua kirin ibadet bîtin, ibadet çeşeklekî bo xeyrî Allahî nahête kirin. Yani ibadet em tenê bo kê kirin? Bo Allahî azze ve celle. Baş e. Wextê tu duayekî ji miriyekî dikey, ev miriye yani henê xeyrî Allahî ye yan Allah neûzû bîllah. Îden xeyrî Allahî ye. Yani çeşeklekî naçî bîtin tu dua ji miriyekî bikey. Tu dê tenê bo kê key? Bo Allahî azze ve celle. Bo çi? Çimkî dua kirin jî bi xwe çi tişt e? İbadet e. Lewa naçî bîtim çi şiklekî tu dua ji miriyekî bikey. Mamosta ma eger me di qebrî de şiyayên dua bikin û me gotî ev jî îbadet e ma di qebrî de îbadet kirin heye? Barakallahu fîk. Ew ê ku ji vê dinyayê bar kir Pêxember çi dibêje sallallahu aleyhi ve sellem bêjtê îbadetê wî qeta bû. Yani dîf axivna wî eger ev kes enê di qebrî de sax bîtin vêtin rojiya bigirîtin vêtin zikatê bidetin vêtin şev nivêjiya biketin ev jî îstîza bi şerê Xwedê Teala. Ew kesê mir xilas dinyayê bar kir û û ew yê miriye. Lewa naçî bîtim çi şiklekî tu dua ji miriyekî bikî. Çimkî dua jî li dîf hedîsa pêxemberî îbadet e. İbadet. Mamosta beşê duê pisyarê ku durist nîne dua jê bikin ma eger durist jî bî dua jê bikin ma ew dişin cewaba duayê me de. Barakallahu fîk. Carê do bên û sakê yenê koyê hewcê wî diket yan ne. Rabbul Alemin çi dibêjtin? Dibêjtin înnî qerîbun ucîbu da'wete daî îza da'an. Ez yê nêzîk im. Ez yê nêzîk im her gaveka ebdê min dua kir ez dê cewaba wî dem. İzen hewce naketin eslen tu kesekî bike wasistat mon beyna xwe Rabbul Alemin de azze ve cel. Eve pêdivî naketin. Aya ka ewana dî hoj me bîtin yan ne çi şeklekî kesê di qebrî de hoj me nîne. Hoj me nîne du haleta de ku wextê ku xezwê Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem gotiye kafira hewa dît me çi bi serê hewayna hewa halê xwe dît destê me de hewa dît bisilman çawa bi ser keftin Rabbul Alemin azze ve celle wasa hez kir ku wan kafira guh li peyğamberî bîtin do do wan bi wana bîte cihekî mosiyê lewa Rabbul Alemin wasa hez kir ku di wî haletî de wan hoy jî bîtin. Haletê duê wextê ku bisilman ser qebrî çin ev kesê henê yê cenaze yê qebrî de me halê ket ku ew jî biçîtin hat wî wextî de tenê wî guh li dengê pêt van kesê tenê ew xilas. Ji bilî van her du haletê tenê her du jî hedîsê Her du delîlet be. Barakallahu fîk. Emma tu bêjî kesekî sax e û yê di qebrî de û tu yê tox vî bihêşte heye ev henê nîne barakallahu. Îca cezakallahu xeyran. Seyda her pisyarê de dibêjît eke hato te dua ji vî mirî kir eger ev şûleyê dirist bît ev dirist e elhamdülillah. Eger yê durist nebît bijît eve karekî xelet ew piştingî ko meselen ser karê xelet mirov divê çi biket. Yani duaş mirî biketin. Bijît eger me duaş mirî kir eger şûlekî xelet bît eve dibijîn xelet. Eger yê durist jî bît elhamdulillah eve şûlê durist e. Barakallahu fîk carê em dê çawa zanî ko yê durist e yan durist nîne. Eke durist nebî dê çawa tewî Ey barakallahu fîk. Yani wextê te dua jê kir eve te xeletî kir. Te xeletî kir. Nabî te du beş, beşekî dirist bît û beşekî xelet bît. Heger wasa bo piştî mirina pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem sahabî neûzû billah her gavek ku pêdivî bone dua kî çi kin? Do çin do duayê pêxemberî kin sallallahu aleyhi ve sellem neûzû billah û do çine dev qebrê pêxemberî û do hewrê dixwe neûzû billah şino geş bo gehan bona Allah azze ve celle digihîne Muhammedî. Bes ev çi nekiriye. Û eger me duaş ji miriyekî kir ev miriye henê dua mirovî qebîl ket yan qebîl neket yan bigehînît yan negehînîtin û me çi hêjê me çi zanî ku wî mirî duaya me gehand yan negehand. Eger xelet bî tu çawa tewbe kên paşê. Barakallah fîk eger me zanî evî kesên dua me negehandiye û ev şûleka xelet e dê çawa tewbe kê. Em nizanî ku ev tiştekî xeybî ye. Lewo bi çi şiklekî bi çi şiklekî naçî bîtin tu duaş evî mirî henê bikê. Eger welê hat Tu yê qiyasa mirî li ser kesekî sax bikî. Teşbîh nebîtin. Tu dê çi şerîkekî. Û tu dê çi bê xudanê şerîkî. Ez dil def te şol kim. Xudanê şerîkî yan dê te wergirîtin. Yan te wernagirîtin. Înan tu dê bijî eger ez wergirtim ev e şoleka baş kirî. Ez ne wergirtim ev e şoleka xelet kirî. Ê kesê mirî eger dawet te gehan şoleka baş kirî. Dawet te negehan şoleka xelet xwe. Ev e ne sahbet û yarîne ku em rabîn qiyasa vî gel kesekê sax bikin ke nemû li ser ebdî birêve biçît. Ew henî xelet ez rexê neqlî be û ya tu hedîse û her wisa rexê eqlî be jî her ne ya minasib e û ya xelet. Rast e. Barakallahu fîkum. Seyda her di gomanê xwe de dibêjin ku duakirina ji miriya bal defana durist e û heta dibêjin yanî ne şirk e. Erê em şên bêjin duakirina ji mirî çi de bin babê şirk e? Barakallahu fîk. Dibê nisa genê ku pênasa şirkê çi ye? Pênasa şirkê ev henî ye ku tu kesekî ji bilî Allahî Azze ve Cel keye şirîk di îbadetê de. Baş e? Tu kesekî keye şirîk ji bilî Rabbul Alemîn di îbadetê de. Baş e wextê ku tu duaş mirî dikey ev te kire şirîk di îbadetekî de yan ne? Taban. Taban te kire şirîk. Eger tu bêjî min nekiriye şirîk, dê bêjinê paş xwedî tu nêbike. Hewce naketin tu miriyekî bikey. Heger gotî min yê kire şirîk, îzan ev te şirîk. Yani yekî ji her du ka nobî te du. Ji seyda ew ya min ez bas as bidikim ku ew nabijin yani em dua ji mirî bi xwe dikin. Em besta ew e ku em wî dikeyne wasite nabeyna wî û Xwedê Teala. Barakallahu fîk. Qureyşî Mekkeyê jî her ew dikot. Îlallahi zulfa. Em ê divê dikeyn do pê nêzîkî Xwedê Teala bî. Ew henî jî ya heram e û şirk e. Modem Muwafiqin gel me ku dua kirin îbadet e. Îden wextê ku çin ji wî dikin ev e wî kire şirîk gel Rabbul Alemînî Ezze ve Cel. Yani çi niyeta we ew bîtin ku dê ew me nêzîkî Xwedê Teala ketin. Her ya heram ew naçî bîtin. Çi dua jê bikin mibaşir her dîsa dibîte şirk. Yani her du dixeletin. Her du dixeletin û çi şer'iyet tê danîne. Û eger em bînin sehkênî ser demê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku sahabiyet pêxemberî viya ba Duayekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo ji Xwedê Teala biketin. Do çin mubaşir gel Pêxemberê axivin. Ey Pêxemberê Xwedê duaş Rabbul Alemîn bike baran barîtin. Ev nexweşiya ser me rabîtin. Heta carekî wextê ku gelek baran hat ya Pêxemberê Xwedê duaş Xwedê Teala bike ku baran rast dîtin. Ev hemî wextê Pêxember yê sax. Seyda bû çi wextê wefat bû çûne def momê Ebbasî. Barakallahu fîk. Min viyo vê sahabetê bû te bikin. Piştî hingî çûne def momê wî Ebbasî wane radiyallahu anhu. Bû çine çûne def Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û di qebrî de û got barê ey Pêxemberê Xwedê ku me dua bike. Manê hay jê dibît û dîf dîf tê geş wan hay jê dibîtin û dê qebîl bîtin û pêxember jî و هر رد ناگete ve sahabî xwe gelek hecî diket. û kîş pêxemberê aleyhi selam nêzîktir o. Barakallahu fîk. Yan jî mîsalen ku nimûnê bi çendê tînin ku piştî pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Sadîq bû xelîfe, piştî hingê Ömer, piştî hingê Osman, piştî hingê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin. Eger yê sax bû Ew cennet kir kes vana bine xelîf. Hema der peyğamber bîtin û heta roja qiyamet. Barakallahu fikum. Mamosta carê way guman xelas bes li axîrê nesîheta te bo wa kesa çi ye? Ev kesê va gumana belav ket. Ev taybetî wa am jî bo yanî gencê me nesîhetê te çi ye? Barakallahu fik. Wallahi bo wan kesê ku van gumana belav kin ez bijim teqwa Rabbul Alemînî bikin. Û roja qiyametê hesêba hemiyê dît gel hête kirin. Te ser çe saz gotiye ev miriyê tenê sax in. Çawa tu ji Xwedê Teala netirsiyê te gotî hewrê xwe bigehîn nemiriya. Çawa tu dibêjî cahîz e ku mirov îbadetî bo xeyrê Xwedê Teala bikedin. Ev ji mezintirîn babet ne şeriatê İslamê de. Lew teqwa Xwedê Teala biyen. Eger va henê cehleka murekkeb il defona û wasa tê geş bin ku ev henê tiştekî dirist e bila pêloçinekî bikin û xwe dînê xwe Teala şaraza bikin. Ema eger weko înat ev henê bikin ev ji dînê Xwedê Teala derdikeve û gelek ya xeter e. Bes guman wê çendî dibên ku inşallah Teala xeletî tê geştî û Xwedê Teala hidayeta me û yana jî bidet. Ema nisbet xelkî ku di halê tenê de çi bikin? Ez bêjim zivir nebe bû mamosta û alimê xwedan alim. Ew mamosteyê ku ehlê ilmî ne bitine dev û her gumanek ku bona çî bû yek sede wernegir û bi xwe dîvçûnê bikin û qesda mamosteyê dîrek bikin da ev babetê tenê bû bêne şerhkirin. Bi izna Xwedê Teala izna Xwedê Teala çi cara nahêlin çi guma bîn newasa û ew ku dibêjin em bo xelkî diyar nekin û ron nekin û dê ew şerkê bîtin ya ku Xwedê Teala pê xweş û ya rast û dirist. جزاك الله خيرا بارك الله فيكم جارك دي سپاسیت کن بو آماده بونا و رون کردن وان بسیار. بله بیرا جو عزیز ام گشتنا دیمایی که خلال بجاره حتی امو هینو خلق کادی بنجاف دریا خود تعالی بن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.